Rojbaş Kobani, un prêt hâtin bernamaya Rojbaş Kobani, boiraya de l'Ovan Kiko. Pichu kamen. Ev çîrok ya bajarê min e, ya bajarê Kobanî ye. Serê xurtên mê ciwan qisandin bi navê Îslamê. Bichuka min. Ez hêvî darim ku tu bi kêfxweşiyeke mezin werî li vê dinyaya bedew û xweş de jiyan bikî. Available now on Video On Demand.